Herêma Kurdistanê 29 sal e xwedan desthilateka xwemalî. Lê ji egerên edaletî û gendaliyê milet ji bir Sadat nalêt. Hikûmeta herêmê jî ku bi dirêjahiya jiyê xwe bûye êxsîra du partên desthilatdar, herdem kar ji bo pêskirina pêgehê her du parta û parastina berjewendiyên wan kiriye û dumayîk xema hikûmetê xelk bûye. Çalakvanek jî dibêjît berpirsên hikûmî kesên nezan û bêplan bûyne. Lê mixabinî ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê di mawê borî de kesanên nezanên êk li dûv êkên kabînên çûyên sî salên borî heta ku gihiştiye vî radeyê ev kabîna niha em ku dibînin ku kesanên hindek kes bi rê ve dibin bi rastî jî ku cê daxê wekî em dibînin ku ev kesên hosanê welatekî bi rê ve dibin û xelk dinalîtin ji birsan de ji li jêr deselateka mîna Partî û Êketî bi rastî jî ev e wê eger ku xelkek nerazî bibîtin, xelkek dengê xwe bînite êdî ser cadeyê, xelkek bigihînte cihên peywendîdar bêjî tê êdî em ji hewa razî nînîn. Êdî em ji vê cûrê hikûmraniyê hewa razî nînîn û em dê îne ser cade û daxwaza mafê xwe kên. Lê mixabinî ve li her du deselatên hem partî hem jî Êketî di niha de zorbeya çalakvanên me desteserkirî ne. Meqûl e 30 sal e yanî halê alemê ev e. Çavdêrekî siyasî jî dibêjît hikûmeta herêmê hîç demekî neşaye xwe ji gendaliyê rizgar ket û hîç planek bo avedanî û pêşvebirina welatî û dabînkirina xizmetguzariyan nebûye. Lewma herdem milet bûye qurbanî û baca şaşiyên desthilatê dayne. Bi givaştin û zorî nebît jî hikûmet nahête serxet û guh li daxwaziyên hevwelatiyan nagirît. Ku plan nîne û gendelî gelek ya hey nav dam û dezgeyê hikûmî de û desthilatê de li vê li vê haletî hikmet neşêt daxwaziyet xelkê bi cih bînît. Dê kengî cih bînît wextê tengav bît heke xelkek rabîte ser xwe. Ev me gelek cara gotî me du rêkê dihin. Yan xelk rabîte ser xwe bişte hikmetê halê me xweşke û mûçab de yan jî penayê bete dev Umemul Mutehîde bişte Umemul Mutehîde tewara me werin û ev hikmete bo me ya baş nîne û mûçê di me nedete me û jiyana me xweş naket yanî. Heger eve jî nehate cêvejêkirin û ya di jî nehate cêvejêkirin xilas yanî em dê teslîm bîn û dê bi xwe dua kin ji vê zertir me nîne yanî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê di pitiriya biyavan de û nexasime di serbexweyiya aborî de şikestin înaye û xemsarî û piştguhavêtin ji sîmayên herediyarên vê hikûmetê bûyne. Lewma jî xelk neçar e birijîte ser cadeyan û daxwaza sadetirîn mafên xwe bike. Ji ber ku hikûmet çi zimanê dîtir nizanê. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.